Salvegera komkujiya gundê Kurêmê bi borîna 28 salan ser Enfalên Badînan bi çend bizav û çalakiyan hate saxkirin. Ku di sala 1988 de 33 zelam bi kom li gundê Kurêmê ser bi nehya Mangêşkê ve ji layê leşkerê Saddamî hatibûne gulebarankirin. Ji wan 33 kesan 28 bûne qurbanî û 5 kes jî qurtal bûn. Kesek qurtalbûyî çîroka xwe ya wê rojê vedigêrit û çawaniya qurtalbûna xwe ji wê komkujiyê bo me daxuya kirin. Piştî em kene dest desta û girtin xisîrî ve dest bavertina me kir ya ya pîremêra û jinka û zaroka û ev hemî nav me cuda kirin û tenê em hêlan 33 kes navbera ji 14 sal û heta 56 sal nî de. Em 5 kes ji vê rûdana ya ya Delta Zîn qurtal bîn û piştî em ji navê rûdanê derkevtîn û em hemî jî ew bî ku di piştî em neve gulebaran kir jî ê ku guleka dî jî piştî gulebaran kirina me deyna me ku dibîne taqet rehem eger kesek timam nebitin da timam bitin û di wî demî de ew derfet çêbî û em ji bin cenazê derkevtîne cenaze jî hemî birad me bîn pisamed me bîn û kes û kar me bîn û nêzîkî me bîn û ew kes bîn hemî jiyana xwe em pêk ve dibin da gelek. Gelek ji dayikan jî ku ew gulebara kirina zelam û kurên xwe dîsa gundiyên xwe bi çav dîtin û di vê bîreweriyê de jî li ser gorên wan bi dilek xemgîn behsa wê yekê kirin. Me bavê eyalê min ê berze ye ev jî hemî mamoza pisma me tûne remî kirîn û nîveka vî gundî berze ne û yê girtîn jinka vekirîn û yê kom kirîn û yê remî kirîn û berê jinka da mangêşkê cêşê birine wêrê ev ê dî jî hemî li gundî remî kirin. Ew 33 kesên hatine gulebaran kirin. Neh kes ji wan ji gundê Çelkê bûn û 18 ji gundê Kurêmê ku ev gunde jî bi dijwarî ber bi Enfalên sala 1988 keftin û bi temamî hatibûne wêran kirin. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.